Nekum minel mecama. Erê, wextek, wextekî wisa tê, yanî demek heye, rojek heye, ev tiştê henê yê çêbibe. Ji xwe jî em dibînin ev demeke dirêj, ev demeke dirêj ev karê hanê di nav mirovên dinyayê de bi rengekî gelekî mezin çêdibe. Tên çi dikin? Mirovên bawermend dikujin, serjê dikin. Wan ji malê wa diqewitînin. Wan derdixin. Malê wan ji wa distînin. Canê wan jî ji wa distînin. Îsa Mesîh van got ev gotinê hanê berî demeke gelekî dirêj got. Îcar dibêjê erê wextekî wisa tê her kesê ku we bikuje çi dikê? Dibê wê goman bike ku ew xizmetekê ji Xweda re dike. Her kesê ku we bikuje yê goman bike ku ew xizmetekê ji Xweda re dike. Bala xwe bidin vê gotinê. Dema Mesîh dibêje dibê wê goman bike ew xizmetekê ji Xwedê re dike ew kesê ku we dikuje. Ew xizmeta hanê ne eno karekî dike, ne eno tiştekî dike. Na, li ser çi dibêje? Ew xizmeta ku mirovê dîndar, el-kahin, ew xizmeta ku dîndar dike. Yanî çawa di dêrê de xizmetkar Kar ji bo Xwedê dike, xizmetê ji bo Xwedê dike, îcar ew ê ku dixwazin te bikujin, ew di fikra wî de goman dike ew wê xizmetê, ew xizmetek xwedayî ji bo Xweda dike. Xwe bala Xweda ye. Yanî ew pê difikirê ew karekî ji bo Xwedê dike. Ew tiştekî ku Xwedê ji wî xwestiye ji wî re dike. Îcar Mesîh van gotinan dibêje da ku em hişyar bin, em neterpilin. Hayê me ji va tiştê hene hebe, em zanîbin ev çîrokê hene hebin. Em zanîbin ev karê hanê yê çêbibin di dinyayê de. Li dijî kê? Li dijî me em mirovên bawermend. Temam dikê dibê wê van bikin. Çima? Dibê çimkî wan ne bav û ne jî ez nas kirime. Wan bav jî nas nekiriye, wan law jî nas nekiriye. Wek ku destpêkê de min got, dinya di tariyê de ye, dinya di nav destê şerxwaz de ye, dinya bi fikrê xwe, bi bingehên xwe, bi armancên xwe dûrî Xweda ye, dûrî ronahiyê ye. Her kesê ê dûrî Îsa Mesîh, ew mirovê hanê dûrî tariyê ye. Ji ber Îsa dibêje ez ronahiya dinyayê me. Û tu ji ber ku te baweriya xwe bi Îsa Mesîh aniye, tu îro şagirtê Îsa Mesîh î, dinya nikarê te fêm bike. Bingehê te, fikrê te, armancê te nikare fêm bike. Ji ber vê yekê te qebûl nakin. Dixwazin te ji nav xwe biqewitînin, ji nav xwe derixînin, te bavêjin derve. Û ew kesê hanê ê ku ne wek te difikirê, difikirê ku ew xizmetekê ji Xweda re dike dema te bikuje. Îsa dixwaze te hişyar bê ji van çîrokê hanê re. Îsa dixwaze Dixwaze ji te re bide xuyakirin dinya ew mirovê ê ku van tiştê hanê li dijî te dikin ew Îsa nas nakin. Ji ber Îsa nas nakin ew her karekî xerab yê li dijî te bikin. Bi rastî di fikirê wa de ne xerabî ye. Dema tên dema te bikujin, dema te ji kinîştan, ji dêran derxînin, dema berdin te ji welatê te, dema te ji malbatê te biqewtînin derve ew di fikirê wa de ev ne xerabî ye. Ew di fikrê wa de rastî ev e. Ew di fikrê wa de ew qenciyekê, rindiyekê bi te dikin. Di fikrê wa de tu yê mirovê şaş î û ew mirovê rast in, ew mirovê ê ku rastiyê dikin. Lê tu yê ku tu şaştiyê dikî. Çima? Ji ber ku ew di tariyê de ne. Madem di tariyê de ne yanî Îsa nas nakin û madem Îsa nas nakin yê te jî qebûl nekin. Îcar Îsa van gotinê hanê dibêje û temam dike, bi van gotinê hanê dixwaze tu ji van mirovan re û ji dinyayê re tu hişyar bî. Îsa dixwaze tiştekî dibêje. Dibêje dibê heger wan ev karê hanê bi min kir, bala xwe bide Îsa dibêje dibê heger wan ev kar bi min kirin, heger wan min qewitandin û min qebûl nekirin, fikrê min qebûl nekirin, Ji me hez nekirin, îcar ecîb nemîne heger te qewitandin û te kuştin û te qebûl nekirin û ji te hez nekirin. Ecîb nemîne. Çima? Ji ber Îsa, Kitêba Pîroz ji me re dibêje di Încîla Yuhenna de dibê, Di destpêkê de peyv hebû û peyv bi Xwedê re bû û peyv Xwedê bû. Û peyv bû beden. Yanî bala xwe bipêdê. Ew kesê hane ê ku ew bû bi hezarê sala li benda Îsa Mesîh bûn û Îsa Mesîh hat û wî qebûl nekirin. Bi wê pakbûna wî, bi wê rindiya wî, bi wê dilovaniya wî ew qebûl nekirin. Îca çawa yê te qebûl bikin? Ecîb nemîne. Îsa dibêje dibê heger wisa bi min kirin. Yê wilo bi te jî bikin. Heger min qewitandin yê te jî biqewitîn. Heger ji min hez nekirin yê ji te jî hez nekin. Çima? Ji ber ku Îsa serê bedenê ye û tu endamî di vê bedenê de. Tu fikrê xwe ji Îsa ji Îsa distînî. Te bingehên xwe, mebde'ê xwe ji Îsa distînî. Û ev fikrê hanê û ev mebde'ê hanê berê wan qebûl nekiriye. Mirovê ê di tariyê de berê wan qebûl nekiriye. Ji ber ku nabînin, fêm nakin. Wan bingeha fêm nakin. Nikarin qebûl bikin. Timî dibînin tu tu mirovekî ne tebîî yî. Ew tebîî ne, tu ne tebîî yî. Bi rastî tu vegeriyayê tebîeta xwe. Tu vegeriyayê wê tebîeta ku Xwedê te tê de xuliqandiye. Xwedê te tê de xwestiye. Xwedê însan xuliqand da em rindiyê bi hev re bikin. Da em mirov rind bin. Dema tu rindiyê bikî tu ne tiştekî tu ne tiştekî nû dikî. Ew tiştekî kevn e. Berê Xweda ev rindiya hanê di te de xuliqandiye da em bi hev re bikin. Lê dinya hat guhertin piştî guneha Adem. Dinya ji ronahiyê derket ket tariyê de. Û roj bi roj berê gunehê meztir dibe, zêdetir dibe. Îcar îro mirov dibînin şagirtên Îsa Mesîh mirov nîne tebîî ne. Lê belê ew vegeriyane tebîeta xwe. Ew yê ne tebîî ne. Dûrketina ji Îsa Mesîh, mirovê di tariyê de nikarê van tiştê hanê bibînê. Îro tu dibînê, îro tu fêm dikê. Çima? Ji ber ku te hat ket ronahiyê de. Her yek ji me, piştî ku me baweriya xwe bi Îsa Mesîh dît, wek ku em nû hişyar bûn, wek ku em nû dinyayê dibînin, wek ku em nû dinyayê fêm dikin. Em îcar li paş xwe dinerin, em li jiyana xwe a ku berê, berî baweriya xwe bi Îsa bînin, em li wê jiyanê dinerin û em dibên, Ya me çawa ev karê henê dikir? Ya me çawa ev fikir, çawa ev fikir di serê me de bû? Me çawa ev tişt bawer dikirin? Çima aniha tu van gotina dibêjî? Le'enno aniha tu ketî ronahiyê de. Madem tu di ronahiyê de yî îcar tu karê her tiştî bibînî. Her tişt diyar e, wadih e li ber te. Her tişt wadih e. li ber te. Hinek hene ê ku yê te yê bigirin û te bikujin an jî te biqewitînin an jî zilmîtiyê te bikin hinek hene ji nezanî wilo dikin. Ji nezanî. Tenê dibînin tu mirovekî hat guhertin îcar dixwazin tu bibê wek wa. Pir cara hevalên min ji min re digotin Tu xêr ba, tu xêr sûnd naxwe. Tu xêr dema tu deng dikê tu nabê bi Xwedê. Tu sûnd naxwe. Çima? Çima tu ne wek ne wek berê bi me re diaxivî? Berê heger me hevokek cumlak bi ji deh gotina me gotibana heşt jê derew bûn û û sûnd bûn yanî heşt jê me tê de derew dikirin û me sûnd dixwarin û herdiyê dawî an rastî tê de hebû Û ew rastiya hanê jî nîvenîv bû. Yanî wê em li dora rastiyê digeriyan. Anha Îsa Mesîh dibêje heger got heger gotina te erê bera erê bê, na bera na bê. Zêdeyî wilo tişkî din nebêje. Kesekî pirsek ji te kir erê erê, na na. Ne gerek e tu sûnd bixwî. Madem tu dizanê tu rastiyê dibêjê ne gerek e tu sûnd bixwî. Lê yê hember min bawer nake, bera bawer neke. Ew li wî vedigere. Bawer kir ji bo xwe bawer dike. Bawer nekir ji bo xwe bawer nake. Ne gerek e tu sûnd bixwî. Îcar mirov dibînin tu tiştekî tu tiştekî ne tebîî dikî. Dixwazin tu bibê wek wa ji nezanî. Îcar yê te bixapînin, yê zilmîtiyê li te bikin, yê te biêşînin, yê her karekî xerab li dijî te bikin. Ji ber çi jî? Ne ji ber ku tu ten ne ji ber tenê tu bibê wek wan. Lê berê pir cara çi dikin? Dixwazin eqîdak wa heye, fikrik wa heye. Nexwazin eqîdak din li dijî eqîda wa hebe. Yê wê eqîda hanê, yê wî fikrê hanê, wê diyaneta hanê yê çi bikin jê? Yê mehw bikin. Yê şerê wê bikin. Bera kes tune bê ji min pê be. Bera ez tenê hebim. Her kesekî ne wek min difikirê gerek ez wî bikujim. Gerek tune bê. Yanî yê mirov tev di dinyayê de wek min bifikirin yan jî gerek tune bin. Gerek fikrekî din xeyrî fikrê min tune bê. Hinek jî hene bi zanabûn te dixapînin. Bi zanabûn te dişînin. Bi zanabûn şerê te dikin. Dizanin bê çi dikin. Kitêba xwe zanin û kitêba te jî zanin. Zanin bê ew çi dikin, zanin bê tu çi difikirî, zanin armanca te çi ye, zanin bingeha te çi ye. Çima? Ji ber ku kitêba pîroz xwendine. Ji ber ku fikirê te zanin. Îsa Mesîh nas dikin. Ew nas dikin ji dûr ve. Lê bawerî pê naanîne. Zanin Îsa Mesîh çi telîmê didê. Zanin Îsa Mesîh çi bawerî li dû wîna heye. Zanin ew mirovê baweriya xwe bi Îsa Mesîh tînê, jiyana wî çawa tê guhertin. Îcar naxwazin kes din xeyrî wa hebe. Yê çi bikin? Yê şerê te bikin. Bera tu tune bî. Bera ev fikrê hanê tune bî. Yê vî fikrê hanê winda bikin. Binixumînin da her kes da kesek nebînê. Kesek nebînê. Dema em vegerin piçekî bi em bi şûn de vegerin em ê bibînin pir kitêb ê ku Îsa Mesîh didin xuyakirin hatin şewitandin, hatin avêtin, hatin windakirin. Ji bo çi? Ji bo tu rastiyê nebînî. Em Kurd pir kitêbê ê Zeredeşt hatin şewitandin. Çima? Dema em tên Încîla Metta beşa di duam dixwînin, em dibînin sê mecûs hatin. Hatin çi kirin? Hatin perestin, îbadet ji Xudan Îsa Mesîh re kirin. Ji dûv çi hatin? Ji dûv baweriyekê, ji dûv fikrekê, ji dûv gotinekê, ji dûv pêxembertiyekê ku berê hatibû gotin di nav destê wa de bû ku wê xelaskarek yê biweldî. Yê çê bibê, yê stêrka wî xuya bibê. Îcar dan dûv stêrka wî û hatin wî dîtin. Diyarî jê re pêşkêşî wî kirin û bawerî bi wî anîn û ji wilo zêdetir Kitêba Pîroz ji me re dibêje dibê û jê re secde kirin. Wa secedû lehu. Ma gelo mirov karî ji însana re secde bike? Ma dibê? Nabê. Îcar wa hatin secde, secedû lehu. Ji dûv çi? Ji dûv wê baweriyê ku ev xilaskar Ew peyva ku bû beden, Xwedayê ku bû beden. Ji bo çi kitêbê Zeredeşt hat? Ji bo tu rastiyê nebînî. Ji bo tu fêm nekî wê rastiyê. Ji bo tu di wê tariya kevin de bimînî. Tu neyê ronahiyê. Ev tev fikrê Îblîs e, tev xapê Îblîs in. Îblîs naxwaze kesek Xwedê nas bike. Îblîs naxwaze şûna wî a ku ji bo wî hatiye çêkirin, ceheneme. Îblîs naxwaze vala bibe ew der. Naxwaze ew bi tenê be. Dixwaze hevalê wî pir hebin. Dixwaze hevalê wî pir hebin. Îcar yê te bike heval, yê din yê din yê bike heval ji xwe re. Îblîs naxwaze kesek Xwedê nas bike. Ji ber vê yekê bi navgîniya mirovan wek ku Bitros ji Xwedan Îsa Mesîh re got, dema Îsa got ku yê min bidin destê neyaran û yê min yê min yê min xaç bikin û ez ê bimirim û roja siya zêra min Bitros got ne Xwedan ez qebûl nakim ev tişt çêbibe. Gerek Îsa Mesîh gotê de got dûrî min herehî Îblîs. Çima? Ew fikrê Îblîs bû. Ew fikrê Îblîs bû û Bitros digot. Îblîs dikare her însanî bi kar bîne. Her însanekî ku rê bidê Îblîs, Îblîs dikare wî bi kar bîne. Ji ber vê yekê Xweda dixwazî em hişyar bin. Xweda van tişta ji me re dibêje, dibe ev yê li pêşiya we bin. Bi taybetî em Kurd dema em derbasî dêrê dibin ji bo me mişkil e. Îcar çawa ku em baweriya xwe bi Îsa Mesîh bînin ji bo me mişkilak mezin e. Yê gelek mirov bigerin me bixapînin, me bêşînin, zilmîtiyê bikin û me bikujin jî. Çima? Te ji dev baweriya xwe kevin berda. Te ji dev eqîda xwe berda. Ji dev ola xwe te berda. Ti kedî tiştekî nû de. Yanî bala xwe bidin milet dixwaze çi bike. Milet şerê te dike çima? Ji ber ku tu ji tariyê derket. Xêr xêr tu ji tariyê derket. Tariyê de bimîne. Çavgirtî bimîne. Nefikire. Pirs neke. Ji bo tu nizanîbê. Bimîne wek xwe. Îblîs dixwaze tu tenê wilo bimînî. Tenê di tariyê de bimîne. Dernekeve ronahiyê. Tişkî nas neke. Ji aliyê Xwedê de zarok bimîne. Ji aliyê fikrê te, ji aliyê Xwedê de bere piçûçik bimîne. Tenê tiştê em bi te din. Wa tenê zanîbe. Zêdetir ji wilo nizanîbe. Heger zêdetir ji wilo te nas kir, îcar em ê te bikujin. Gerek tu nas nekî. Gerek tu wê tariyê de bimînî. Gerek tu wilo te te piçûçik bimînî, çavgirtî bimînî, bindest bimînî. Azad nebe. Nekeve ronahiyê. Bera fikirê te neşixulê, aqilê te neşixulê. Bimîne wek xwe. Îsa dibêje hişyar be. Ev tiştê hanê ne yê Xwedê ne. Kesê ê ku bi vî rengî bi te re bide û bistînê, kesê ê ku bixwaze timî tu tariyê de bimînî û tu çavgirtî bimînî, karê wî ne ji Xwedê ye. Xwedê dixwaze tu hişyar bê. Xwedê dixwaze tu zanîbê çi li pêşiya te heye. Ta tu karîbê teamulê bi wa tişta re bikî. Dema ev tiştê hanê bên, tu zanîbê Xweda berê ji te re gotiye. Got dema ev tişt bi te re çêbibin, zanîbe tu di riya rast de yî. Zanîbe tu doxrî dimeşî. Zanîbe ku tu di daxwaziya Xwedê de yî. Dema ku mirov te îttîhad bikin, şerê te bikin û te bixapînin, çima? Ji ber ku te bawerî bi Îsa Mesîh aniye. Îcar zanîbe tu di riya doxrê de dimeşî. Bi kêf be. Bera dilê te şa bibe. Çima? Madem mirovê, madem ê ku Îsa nas nakin, şerê te dikin, îcar bi kêf be. Serê xwe bilind bike. Serbilind be, serkeftî be. Xweda, tu daxwaziya Xweda di jiyana xwe de dikî. Xweda dibêje te metirse. Ez ez ê rihê pîroz ji te re bişînim. Dema em temam dikin di ayeta de Xweda dibêje dibê ez ê rihê pîroz ji te re bişînim. Ez te bi tenê nahêlim. Rihê pîroz yekî yê alîkariya te bikê da tu zanîbê tê çi bikê, tê çi bêjê, tê bi ku diherê, tê çi karî bikê, tê çawa teserûfê bikê. Rihê pîroz Xweda yê ji te re bişînê. Yanî tu bi tenê namînî. Nahêlê tu sêwî bimînî. Nahêlê. Rihê pîroz timiyê bi te re bê. Ew ê alîkariyê bi te re bike. Ew ê quwetê bidê te. Û ew ê zanyariyê jî bidê te, hikmetê bidê te. Da ku tu karîbê, tu zanîbê tu çi bikê û tu çi biaxivî. Dema ku tu têkevê tengasiyekê de. Di vê beşa hanê de, beşa 16, Îsa Mesîh tiştnî gelekî hêja ji me re didê xuyakirin. Ya yekê, Îsa ji me re dibêje dibê hişyar be, ew mirovê di dinyayê de, ew mirovê ku min nas nakin, bawerî bi min neanîne, yê bixwazin te bikujin. Ji ber ku tu şagirtê Îsa Mesîh î. Yê bixwazin te bikujin ne ji ber te te xerabî kiriye. Na. Ne ji ber te te tiştekî nerind kiriye. Ji ber tu baweriyê te bawerî bi Îsa Mesîh aniye tu bûye şagirtê Xweda Îsa Mesîh. Yê te bikujin. Dixwazin te bikujin. Dixwazin tu tune bî. A di diya. Dibêje te metirse, dilşa be, ez ê ji te re Rihê Pîroz bişînim. Yê Rihê Pîroz were, ew ê di dilê te de bê, ew ê timî bi te her roj yê bi te re bê, wê her roj alîkariyê bi te re bike. Tu çiqasî sînor jê re fire bikî, ew ê hew qeysî di jiyana te de kar bike. Rihê Pîroz yê quwetê bidê te, yê zanyariyê bidê te, yê timî ji te re alîkar bê. Rihê Pîroz ê ku Bav yê ji te re bişînê. A sisiya jî, Rihê Pîroz bi xwe, ew Rihê Pîroz ê ku yê di dilê te de bê, di jiyana te de bê, ew Rihê Pîroz yê çi bikê ji wan mirovê ê dixwazin te bikujin, ew mirovê dixwazin te bixapînin, şerê te bikin, Rihê Pîroz çawa bi bi Bûlis re kir, yê bi wan re jî bikê. Yê wan jî hişyar bikê. Bûlis, mirovê bawerî bi Îsa tanîn, Bûlis wan dikuşt. Bûlis wan dikir zindanê. Bûlis wan qamçî dikir. Û rojekî ji roja dema dema Xudan Îsa Mesîh jê re hat xuyakirin, Bûlis ji mirovekî ku şerê dêrê dikir, bû mirovekî ku mizgîniya Îsa Mesîh bela dike di dinyayê tevî de. Îcar Xuda ji te re dibêje, dibê Ne xemgîn be. Bera dilê te ne bi xem bê. Ew mirovê şerê te dikin yê rojekê ji roja Rihê Pîroz yê wan jî hişyar bike û yê ew mirovê ku te dixapandin ji ber te şagirtê Îsa Mesîh bûyî ew ê jî bi te re mizgîniyê belav bike. Ne dil bi xem be. Rihê Pîroz çawa te anî û te kir şagirtê Îsa Mesîh yê rojekê wan jî bînê û ew jî yê bibin şagirtên Îsa Mesîh. A çarewa dawî Dibêje dîsa ew rihê pîroz, ew rihê pîroz bi xwe yê alîkariya te bike. Da ku tu di rastiyê de bê, di heqiyê de bê û tu alîkariya mirovên din jî bike ku ew jî têkevin rastiyê de. Ew jî çawa te Mesîh nas kir, ew jî te bibê alîkar ji wan re ku ew jî bi navgîniya te, di riya te re ew jî Îsa Mesîh nas bikin. Dema ku mirov te dixapînin, te dêşînin, şerê te dikin, ji ber ku tu însan î, ji ber ku hîn lingê te ser erdê ne, ji ber ku hîn tu di vê bedena fanî de yî, tu dixwazê tu jî şerê wan bikî. Tu dixwazê tu jî wek ew bi te re dikin, tu jî bi wan re wisa bikî. Lê Rihê Pîroz yê alîkariya te bike ku tu bi rengekî din têkiliyê bi wan re bikî. Tu bi rengekî din teamulê bi wan re bikî. Tu wek ku Xweda dixwazê tê wisa bi wan re teamulê bikî. Çima? Çima te hat guhertin? Çima tu ne wek xwe? Teamulê bi wan mirovan re dike ew ê ê şerê te dikin ji ber rihê pîroz. Te sînor jê re fireh kiriye û ew karekî pîroz di jiyana te dike. Te tu dengê wî dibîsî û tu daxwaziya wî dikî. Ji ber vê yekê tu ne wek xwe kar bi wan mirovan re dikî. Wek Xweda dixwazî tu kar bi wan re dikî. Ev tiştekî gelekî hêja ye. Ev tiştekî gelekî pîroz e. Dema tu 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 pê bifikirî mirovê zilmîtiyê li te dikin, tu pê bifikirî ya Xwedan ka tu ji min re bêje tu çawa dixwazî ez li wan vegerînim. Tu çawa dixwazî ez teamulê bi wan re bikim. Dema tu xwe tu xwe înkar bikî û tu Îsa Mesîh dênî şûna xwe û tu pê bifikirê Xwedan heger tu di şûna min de bana ma yê te çi kiriba bi wan merova re? Ma yê te çawa li wan vegerandba? Te yê çawa teamul bi wan re kiriba? Dema tu wisa bifikirê helbet Xweda yê rêberiya te bikî. Ji ber vê yekê dibêjê Rihê Pîroz bi xwe yê bihêle hûn heqiyê nas bikin, hûn rastiyê nas bikin û hûn wê rastiya hanê bi kar bînin. Çima? Leno ew ê îmkaniyata bidê te, ew ê derfetê bidê te, ew ê quwetê bidê te da ku tu karîbî daxwaziya Xweda bi cî bînî. Xweda ji te re dibêje hişyar be. Mirovên Îsa nas nakin, ti carî yê bi dilovanî karekî bi te re nekin. Yanî ellezîne la ya'rifûne el-Mesîh len yeteamelû me'ake birehme. Hişyar be. Vî tiştî zanîbe. Ne çavgirtî be. Çima vî karî dikin? Ne ji ber ji te hez nakin. Ji Îsa hez nakin. Ji ronahiyê hez nakin. Dixwazin timî çavgirtî bin. Ji ber Îblîs we xapandiye. Ew ew bindestî Îblîs in. Dema ji bindestiya Îblîs derkevin, yê ji te hez bikin. Leno yê ji Îsa hez bikin. Leno dikevin ronahiyê. Leno dinyayê nas dikin êdî. Li dinyayê fêm dikin. Dema Îsa nas bikin, yê te qebûl bikin. Leno Îsa qebûl dikin. Û yê fikrê te qebûl bikin. Bingehê te qebûl bikin. Leno yê Îsa fêm bikin. Û Îsa yê dilê wa ronî bike. Û dema dilê wa ronî bibe, bi rastî jî yê çavê wa ronî be, yê fikrê wa ronî be, yê armancên wa wek tu wek tu dixwazî ew ê jî bixwazin. Çima? Leno daxwaziya te, tu daxwaziya Xwedê dixwazî û ew ê jî wek te bixwaze. Ji ber vê yekê ev tiştê hanê çi dihêlê ku em çi bikin? Dihêlê em çi bifikirin? Dihêlê ku em duayekê bikin. Ya Xwedan mirovên derdorê me, gelê me, xwişk û birayên me wa ji bin destiyê derxîne. Wa ji tariyê derxîne bîne ronahiyê. Bira te nas bikin. Bira te qebûl bikin. Bira baweriyê bi te bînin. Dema dema wî nas bikin, dema wî fêm bikin, yê baweriyê bi wî bînin. Îcar ev tiştê hanê êv ev hişyarkirina ku Xweda dixwazî em pê hişyar bibin, dihêlê em vê duayê bikin. Dihêlê em li xwişk û birayê xwe bigerin, em li gelê xwe bigerin, em li welatê xwe bigerin, em li em li malbatên xwe bigerin û em ji bo we dua bikin. Tu ket ronahiyê, dua bike xwişk û birayê te jî ew jî werin ronahiyê. Dema tu bêjî ya Xwedan bila daxwaziya te bê, daxwaziya Xwedan tu ji bo wan dua bikî. Daxwaziya Xwedan tu li wan bigerî. Daxwaziya Xwedan tu mizgîniyê bigînî wan. Gerek ev duaya te bê. Xwedan dibêjê te hişyar be, dinya yê te bixapînî û bi dilovanî tu karî bi te re nakî. Hişyar be, xwişk û birayên te zilmîtiyê li te dikin ne ji ber ji te hez nakin, lê ji ber ku ji Îsa hez nakin. Ji wî hez nakin leno wî nas nakin. Îcar Îsa bi wa bid naskirin. Emîn. Werin xwişk û birayê min em bi hev re ji piya bisekinin û em dua bikin. Em vê duaya hanê anha em bi kar bînin. Anha bi dengekî bilind em jê re bêjin ya Xudan. Werin em çavê xwe bi hev re damirînin û em dengekî bilind bi hev re bêjin ya Xudan. Alîkariya me bike ku em te ji xwişk û birayên xwe re bidin naskirin. Ji gelê xwe re em te bidin naskirin. Ji malbata xwe re em te bidin naskirin. Duaya me ya Xudan di vê salê de ev e. Xwişk û birayên me ji bin destiyê derxîne. Ji tariyê derxîne. Wa bîn ronahiyê ey Xudan. Bera ew jî zarokê te bin. Bera ew jî şagirtê te bin. Bera ew jî ya Xudan xizmetkarê te bin. Em ji bo wan dua dikin. Gelek spas ya Xudan. Te îro û her tim tu dixwazê bi me bidê naskirin. Xwişk û birayên me zilmîtiyê li me dikin, me dixapînin, ne ji ber ku ji me hez nakin, lê ji ber ku ji te hez nakin, li enû te nas nakin. Em dua dikin hey Xudan ku tê wa ji tariyê derxînê. Em emir didin bi navê Îsa.